Hin jêderan ji Rojavayê Kurdistanê eşkere kirin ku berpirsên pilebilind di rêveberiya Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD de proseyên firotina bi qaçaxî bi hevrêzî li gel rejêma Sûriyê ji petrolê re ji bo bajarê Şingalê li Başûrê Kurdistanê anko Herêma Kurdistanê re berev sînorê Îranê gûr kiriye. Ew jî bi mebesta bidestxistina birekî bêhtir ji peran berî ku rola wê partiyê li wê deverê bi dawî were. Heman jêderê ku nexwest nasnameya xwe eşkere bike, ji bo parastina ewlehiya xwe ji malpera Bas News re ragihandibû ku PYD li Rojavayê Kurdistanê gihiştiye destpêka bidawîhatinê û ew firotina petrola Rojavayê Kurdistanê ji bo Îranê bi qaçaxî mebest jê ye wergirtina milyonên dolara berî ku ji wê deverê bên derkirin li gor derbirîna wî. Heman jêderî serbar kir ku birekî mezin ji petrolê tê qaçaxkirin ji bo Şingalê piştre beref Îranê û bi nirxekî kêm tê firotin ku yek ton tenê bi 160 dolara ye. Heman jêderî amaje kir ku çekdarên PYD sînor ji aliyê Rojavayê Kurdistanê kontrol dikin. Herwiha çekdarên wan yên bi ser PKK ve di bin navê HPŞ anko Yekîneyên Parastina Şingalê ji aliyê Başûr ve kontrol dikin û bi wê yekê proseyên qaçaxçiyê tên encamdan û bal kişand ser wê yekê ku rejêma Sûriyê û PYD'ê bi hevrêzî destkeftan li hev dabeş dikin. Heman jêderî tekez kir ku PYD herwiha bi rêkeftin li gel rejêma Esed petrolê difiroşe grûpên çekdar yên Tirkiyê piştevaniya wan dike, ew jî bi navbênkariya bazirganên taybet di vî warî de. Beriya niha jî jêderekî ji Cizîra Rojavayê Kurdistanê ji ragihandinê re eşkere kiribû ku rêveberiya PYD û rejêm petrolê digihînin welatiyekî Helebî Bi navê Husam El Qatir jî li gor kirêbestên bazirganiyê ku ew jî bazirganekî mezin e û petrola Rimêlan û Swêdiyê û Qereçok ya Rojavayê Kurdistanê digihîne hemû deverên Sûriyê. Heman jêderî herwiha eşkere kir ku kirêbesta Qatir jî hat jinavirin û niha danûstandin bi rijêmê re hene ji bo îmzekirina kirêbesteke nû bi amadebûna nûnerên PYD'ê ku rijêm kirêbestan îmze dike û PYD parastina avahiyên petrolê dike beramberî dabeşkirina destkeftan. Şêrîn Kîlo Ark.